Hema ji te re kekê min. Tu baş înşallah qurban wey babo. Çane hewa çawa ye li wê kekê min? Sultan di cîhanê de mirovê herî dirêj e. Herî qama dirêj yê sultan e. Di ser sultan de kesekî nîne ku qama wî di cîhanê de di 251 e. Du metre û 51 santêm dirêjahiya sultan heye. Çika ez biceribînim. Ez dîsa jî negihiştime. Sultan em bi te îftîxar dikin bi bejn û bala te maşallah zend û bendê te û qama te heya lê binêrin. Were lê binêre ha. Eva destê min e. Bîne destê pitikekî piçûk yanî destê xwe dîsa rake. Eva di nav destê Sultan de qama Sultan bi rastî em îftîxar dikin bi te. Yanî ku kesayetekî wekê te hemşeriyekî me ketibe rekora yê Guinnessê. Tu çawa xwe hîs dikî Sultan? Di dinyayê de ji te bilindtir kesek nîne ya min? Ez ketim Guinness Rekorlar Kitabî. Ez însanekî pirî dirêj im. Destê min pirî mezin e. Nigê min pirî mezin e. Gelek xweş e. Xweş e. Di dinyayê de ji te bilindtir kesek nîne ya min? Na, ji min bilindtir kes nîne. Duyguyekî çawa, hestekî çawa ye Sultan? Yanî duyguyek pir xweş e. Gelekî heyecanek wê heye, gelek tişkî farqlî heye. Ji her însana dirêjtir im, ji her însana farqlîtir im. Ez darim kî dirê îlgiya însana dikişînim. Ez gelekî hez dikim ji bejna xwe. Belê. Maşallah wek çiyayê Axriyê ye Sultan. Sultan te kengê bi xwe hesiya ku tu hema wiha dirêj dibî û dirêj dibî? Yanî kengê hema wiha Ji nîşke ve toha dirêj bû. Ez 1990 de ez xwe hesiyam ez welê dirêj bûm em çûm textora bir di wê de min li nexweşxana geriya got kî di serê te de tîmorek heye ew tîmora bi baskiyê di du bîme hormonê te bejna te dirêj dike. Wê dirên pihisiyan û wê çaxê heqwa tim gelişmiş nebûbû heqwasî yanî textorê baş tunebû. Em emeliyat bûn başarısız çêbû emeliyata me dirêjbûna min dewam kir. Ez ez 173 me ev e di du nîv e. Sultan tu çawa yî kekê min? Tu baş î îşallah. Di du 51 e. Heqê min nexwe.